Belê temaşevan hêja niha jî yek ji kesên nêzîkî malbata Şêx Henan bi navê Berzan Efrînê ji Efrînê li gel me ye. Belê berêz Berzan dema te baş bi. Dem baş xwişka hêja. Berêz Berzan tu dikarî ji me re behsa çîroka komkujiya malbata Şêx Henan bike? Belê. Belê. Bi rastî ev çar sal in ser vê komkujiyê re derbas dibe. Belê. Ku di roja çarê heftan 2012 de ev komkujî hate çêkirin. Di encam de sê kes hatin şehîdkirin. Kesê bi navê Şêx Henan û du kurê wî Ebdurehman Nûridîn. Şêx Henan û Ebdurehman di rojê di roja çarşemê çarê heftan de hatin şehîdkirin û piştî wê bi rojekê roja pêncşemê yanî wek siba kurê din ya bi navê Nûridîn hate şehîdkirin di bin îşkencê de di di zîndaneke li li navçeya Efrînê li navçeya Reco. Piştî wê laşên wan hatin avêtin li piş li pêş nexweşxana Dêrsimê li ya li bajara ya li bajarê Efrînê. Bi rastî nehiştin kes nêzîkê wan laşna bibe yanî heta çend çar pênc saet ew laş li pêşa deriyê nexweşxanê bûn. Piştî wê kesên doktorên xwebexş ji ber ku nexweşxana Dêrsimê ew jî yanî aîda em dibêjin ya partî ye. Ew xwebexş yanî bi bi bavê wan bi alîkariya bavê wan diya wan hiştin ew cenaze bibin gundê wan li Avrazê. Piştî wê êrîş birin li ser malên wan. Bi rastî kel û pelên nav mala hemî dizîn, hemî standin birin û mala Şêx Henan û kurê wî Ebdurehman û cîranê wan ya bi navê Izedîn Mûsa û cîranekî ya din yanî çav mal di quncikê de şewitandin û rûxandin û wek min gotî kel û pelên wan jî hemî birin. Bi rastî piştî wê berê xwe dan taxa pêşesazî li bajarê Efrînê. Li wir jî çapxane ya bi navê Çapxana Ezedîn ew jî li wir jî şewitandin û kelêpelê wan hemî şewitandin. Piştî wê jî hatin li ser rêya Raco dermanxana ya bi serkirdeyê partî Doktor Haşim ew jî kelûpelên wan şikandin û têk birin. Her wisa êrîş birin mala Şêx Henîf. Li wir jî hinek otombêl şewitandin û gelek êşkence û li serê vê malbatê hate kirin. Piştî wê demê dest bi bi girtina xortan kirin li gundê wan li Avrazê û li her wisa li bajarê Efrînê. Yanî nêzîkî zêdetirî 30 kes hatin girtin. Ji wan gelek xwendevan hebûn, gelek serkirdeyê partî hebûn, endamên komîteya navendî hebûn, endamên komîteya xwecehî ya herêmî, yanî ji wan em dibêjin endezyar hebûn, mamoste bûn, hemî xwendevan bûn, du du ji wan majistêr bûn. Her wisa yanî di maweyê meha nîvekê heta du meha li cem xwe hiştin û gelek êşkence û lêdan li serê wan hate kir. Wek min xuya kirî yanî di bin êşkencê de kurek bi ya bi navê Nûridîn di bin êşkencê de li li zîndana Raco hate kuştin. Belê berêz Berzan ji ber çi PYD'ê ev kar kir? Ji ber çi çekdarên PYD'ê ev komkujî derheqê malbata Şêx Henan pêk anî? Bi rastî xwişka Hêca û Delal, ev malbat malbateke Partî û Berzanî bû. Wek min xuya kirî yanî malbatek mezin bû li Efrînê. Hemî partî bûn. Yanî serkirdeyên partî kesên herî çalak û di bajarê Efrînê de ji vê malbatê bûn. Yanî ev kesên çekdarên PYD'ê û bi alîkariya ewlekariya Sûriyeyê Raed Ekrem dema ku hatin bajarê Efrînê ev şanoya çêkirine ku gotine rejîm ji Efrînê derketiye, xwestin ku kesên çalak, kesên ku radibin xwepêşandanê, kesên ku civîna çêdikin, kesên ku ku partî yan jî yanî kesên ku dijî wan bisekinê xwestin ku wan tune bikin û bi rastî jî tune kirin û serkirde hemî bi derve avêtin û niha jî yanî çalakên çalakên partî di Efrîn de gelekî lawaz û kêm bûye ji ber ku wek min gotî kesên herî çalak di partî de ji vê malbatê bûn yanî ji vê malbatê em bêjin endamê nivîsgeha siyasî jî divê ji vê malbatê hebûn. Lewma jî nexwestin yan bi rastî çalakiyên partî di bajarê di Efrînê de. Wisa bihêz bimîne. Belê berêz. Tiştekê din dema ku tu dibêjî çima ev tişta kirine yan dema ku em pirsyar dikin em ê bêjin çima bûyerên Amûdê çêkirin, çima welathesî li Kobanê kuştin, çima bûyerên yanî bûyerên tekane li Qamişlo, li Dêrikê, li Amûdê û li Dirbesiyê çêdibin. Belê. Belê berêz Berzan tu bi xwe jî li Efrînê dimîne. Gelo malbata Şêx Henan hîn li Efrînê ne çi li wan hat? Çi bi mal û milkê wan hat? Niha mal û milkê wan di bin destê kê de ye? Bi rastî malbata Şêx Henan li Başûrê Kurdistanê, li Herêma Kurdistanê ne. Belê. Di vê derbarê de ez dixwazim rola Serok Mesûd bidim xuyanî. Ji ber ku dema ku komkujî çêbûye, ev sê kes hatin kuştin. Li taxa Eşrefiyê û li taxa Mehmûdiyê, li taxên Efrînê îmze kom kirin ku 11 kesî din wek min gotiye ev ê serkerde û ev ê herî çalak 11 kesî din bidin gulebaran kirin. Lewma jî Serok Mesûd bi rastî jî rola wî herî mezin ez spasiya wî dikim. Serok Mesûd yanî tedexulî şexsî kir ku nehişt ev komkujî herî mezin bibe û mijara herî mezin di desteya bilind de Mijara vê malbata Şêx Laro ji malbata Şêx Nasan bû. Belê. Malbata Şêx Hena niha li ez bawer im li Kurdistanê ne û bi rastî gelek yanî bi çekê kêmasî jî hene yanî enda serkirdeyê me yê partî jî tiştên ji wan re pêşkeş dikin lê ne ne wek wisa yanî ne wek wek çawa malbatek partî û Berzanî sê şehîd sê pakrewan pêşkeş kirine. Belê berêz Berzan tu wekû kesekî nêzîkî vê malbatê ye daxwaza te çi ye bi kurtî bi taybetî ku hîn encamderên wê komkujiyê nehatiye sizakirin? Bi rastî ez ez ne kesekî nêzîkî malbatê me lê hema ez tiştên me bi çavê xwe dîtine û ez hevalê malbatê me yanî li li Efrînê dema ku çêbî ez hemî di di vê di bûyerê de bîm. Daxwaziya me ye ji kesên yanî îro em di di demekê de ne, pêwîstiya me bi biratiyê heye, bi yekîtiyê heye, bi yekrêziyê heye. Pêwîstiya me em naxwazin tiştên wisa ji ber ku ev komkujî ye yanî bi navê xwe komkujî ye. Dema ku sê kes ji malekê werin kuştin û 30 kes zêtirî 30 kes werin girtin û werin êşkencekirin û zêtirî yanî bi bi deh milyonan Zirar bi werin vê ye yanî ev em ez dibînim komkujî ye. Ez daxwaziya min e tiştên wisa dubare nebin ne li Efrînê jî ne li Qamişlo ne li Amûdê tiştên wisa dubare nebin ji ber ku wek min da xuyankirin ku em îro bi hewceta biratiyê û yekîtiyê ne. Belê gelekî spas ji bo Berzan Efrînî ku tu ji Efrînê li gel me bû gelekî spas.